هەلبەست یا سەیدایە تیرێش ئەی کەچا کورد ئەی کەچا کورد ڕابەسەر خوێ تو چما بێڕوومەتی تو لە دنیایێ بنێری کەس نەمایە ڕاکەتی دەشت و زۆزانێمە پێکڤە باغ و بستانێمە تەڤ ڤایە دژمن تێدلیزن ژێ تو مایی دەرکەتی ملێ خوێ بد ملێ خۆرتان هەر وەکی خوشک و برا تەڤ بکن کار و خەباتێ هون ji bo vî milletî şêr bixwe şêre keça Kurd ger çi jin û ger çi mêr bişkîn va qeyd û zincîra bib hevalek serketî walî Îran û Iraqê ceng û halan û şere xwîn dirêje wa ji canê xortên Kurdiyê bi hev ketî her wekî tîrêj dibêje serfirazî ya me ye em xwedî mafin bizanin yêk û ayil tim ketî. Ev helbesta wî bû ya ey keça Kurd. Anha ez ê bêm seriya şeqlawe tev baɣ û rez e. Taca serê Kurd ey welat çerxa felek yarê te bî hêza hela gurd û xebat herdem fedakarê te bî gul û çîçeka qada zemîn baxê îrem bexçê evîn hêza li rex çayê sevîn herdem arî karê te bî xweş paytext û xeşwer e herdem digel ceng û şer e hêza li deşta hewler e wek hêza rizgarê te bî hêz û liqa şêxane ew yan hêza bêtpane ew hêza qer û gemiyane ew azadî tim warê te bî hêza li za xoya bi deng pêşmergene bi top û tiving bêtirs bi carek têne ceng serpişk û hem parê te bî hêza li Kerkûk û Duhok parêzgehêt bajar û sûk nadin ji te yekta û mûk dinya goneyarê te bî hêza li Hemrîn û Belek hêza dika walek bilek tevde bi sîlah rext û çek herdem di fer warê te bî derbend û hem qele dize berzan digel rawin dize şeqlawe tev baɣ û rez e tev şehr û bajarê te bî homan û rêzan û bilî mangêş û zozan û gelî bolend û geliyê begalî armişt û ber warê te bî Amêdî û Zab û Duhok Kerkûk û Zax û Dêr Elok Hewlêr û Bamern û Semok têk da dibin darê te bî Çemşîn û şehrê Çemçemal hem Hacî Umran û Gelal Koysincek Ertûş û Dinyal tev gund û şehriyarê te bî Dokan û Aqra Mendelî çêtir ji hema Melelî bimrin li ew xak û xwelî berbang û bêdarê te bî sersing û baziyan û şikeft mêrga dirêj hem tilî kêf tev mişmiş û hinar û sêv baɣ û gulî zarê te bî şêrîn wekî baziyan û ew yan xakî naw perdan û ew şengal û sermeyedan ew eynzal û sewarê te bî raniya û şehrê xaneqîn berya li jêr çayê sevîn hêjane milkê Hind û Çîn tev deşt û rûbarê te bî şingal û şehrê Neynewa çêtir ji ana û rewa yek boset em nadin ji wa yek boste em nadin ji wa tev koh û zinnarê te bî kaniyên di xaka mêrge sor gol û çemên rexşehre zûr ava çemê Dicle û Xebûr tev cok û cobarê te bî
شيرين وك دمسو شكر كيفاد لي من زيد كر صدرنجي ست ضامو بكر كشتي وبرين داري تبي كرتف بحسرة ميرو جن صوتي دلي تيري جبن برزاني ريزاني مزن هر ميرو سر داري تبي بخوا افجيان شقلاوت هف باغ ورزة افبو زبم تاوي كلي كي وي هاوبه چيتر دو تني ده هلبست سپاس جوا حمياره وهم بمينن خوشيده